ایک ji xarnên millî ku beriya dehan sala xelkê Mosulê amade kir dibêjne paçe yan ku seropêk. Ev xarne li destpêka çerxê bîstê xelkê evê deverê durist kirin û noke li ser astê Iraqê xarna seropêkan li xaringehên Mosulê ya navbûdeng e. Di gel elinda spêdê xelkekê êkcar zor qesta xaringehên seropêkan dikin û ji ber ku xarneka bidûhne û gelekiya biquwet e. Her wesa xarna paçê taybet di demê werzê zistanê da gelek daxwazî li ser heye. من الأكلات الشعبية المشهورة في محافظة نينوى. پاچه ایک ji xwarinên millî li parêzgeha Neynewa çi kes xwe jê bêbeher naket. Her hefteyekê em carekê paçê dixwin û xarina paçeya xelkê Mosulê bi tameka cawaz durist dikin. هي يعني مشهورة Mosul ya nav û deng e bi paçê. Ew ê noka paçê durist dikin, bab û bapîrê wan ev kare dikir. Lewma her êkiyê ji bab û bapîrê xwe yê wergirtî û heta noke ya berdewam e. Bi xwedê min paçeyê xwarî bi 5 filsa û heta gihiştiye 10,000 dînara. Noke nîv nefer bi 5,000 dînara ye. Berî min nefereke dixwar bi 5 filsa. محلي بسوق العطارين، محل عمي، محل أجدادي وعمامي كلهم. Dukana min ya bazarê Etara ye. Ew dukana mamê min e û bab û bapîrê min paçe durist kirin beriya 100 sala paçeçî bûn. û min ev kare ji wan wergirtiye û spas bo Xwedê harîkariya me kir û heta noke em karê bab û bapîrên xwe dikin. Ew paça li Mosulê tête duristkirin gelek cêwastir e ji bajarên dî. Ji ber ku tameka taybet heye, lewma genç ji Duhokê yan Hewlêrê qonaxa dehan kîlometra dibirin da ku neferekê paçê bixwin. Em her roj Duhokê du sê rojat Eynevêrê em paçê dixwin, paçê dişe gelek xweşin bû hestî başin û tiştekî mufîd e gelek. Bes zivistanê teban nehavînê. ئێمە لە هەولێر دێن لە مووسڵ دەخۆن پاچەی. پاچەی ئێستا مەشهور بووە بە دەنگوبازە بەریت ئێرە. پاچەی بەریت گەلە خۆشە. ئۆندلسش خۆشە، ئۆبعنا هەموو یانی بابشتید بەس خەڵکەکەی زیاتر دێتە ئێرە لە پاچەی بەریت. Xarna millî û xarna werzê zistanê paçe ye yan ku seropêkin. Pêkhatên evê xarnê ji îro rêvîkên berxa û seropêkên wan pêk têtin. Belê nehîniya durustkirina evê xarnê ku tameka cêwaz hebîtin, qebarê biharat û xoyê û kelandinê da ye. Her kesê şarazayiyeka baş nebîtin, şiyanê durustkirina evê xarnê nînin. Kawa Umar Dengê Emerîka, Mosul.